Li ser karê vê komalê an hamê berê xebitna bajarê Hildesheim yê Almanya jûyê de maf nas Dawud Naso bi Maria Brez Dawud bixelatî vê bultenê destpêke dedkarê hinekî behsa karê vê komalê ji temaşavanan re bike bêje bê çawa hûn alîkariya penaberan dikin li Almanyayê. Dem baş mamoste. Ev rêxistin rêxistina me weke de raporta we de hate diyarkirin berî çend salên bihurî hatiye derxistin û avakirin ji aliyê xwendevana yego dixwestin destpêkê de ji nehew ji bo mafê penabera lê belê ji bo herî goê koçerî tê Almanya alîkariya wan bike. Piştî dema dawî gelekî pizgirêk çêbûn û gelekî hat zehmetî hate kişandin ji bo karê vê rêxistinê çingî miletê pir hat ev miletê ku pir hat yanî hewcetî gelekî alîkariyê bû. Alîkariyê ku em ji wan re dikin yanî pêşî em xwe dibînin weke pencereke hêviye hêviyeke nû ji bo jiyana van kesê gul li welatê xwe çi li welatê dûr nêzîk ego têne berê xwe didine Ewropa taybet didine Almanya jiyaneke nû dest pê bikin. Ev ji me re yanî rêxistina me weke min hame got dibe weke pencereke hêviye weke alîkariyeke bo wan got ev kesana riya xwe bibînin ji her alî ve ji aliyê civakî ve ji aliyê sosyal ve ji aliyê kar ve ji aliyê xwendinê ve ji her aliyê got mirov karê ser alîkariyê bike em vê divî barî de kar dikin. Belê birêz Dawud, derbarê civakê weke got te behs kir, çi plan li pêşiya we hene da got ev penaberê karîbin tevî civaka an endîman jî civaka Almanî bin? Nexwestim got tê zanîn ev pirsgirêka herî mezinê li pêşiya penaberên got derbasî Ewropayê û Almanyayê dibin. Erê weke yanî tev de zanin gelek pizgirêk û tengasî heye ji her du aliyê ve jî. Ji aliyê ku miletê nû tên gelan berê xwe bidin ev xelkê me nû hatin taybet xelkê me êzdiyê Şingalê ev tebhetiya bi serê wan dihatî ev ji bûn ev êrîşên heşî qirêj û ji aliyê Daş û hêzên dinê ku ser diwan dihatin gelekî alîkariyeke bi taybet ji wan re dibe. Dibe baweriya wan birihê wan were. Baweriya wan bê nû jiyaneke nû karim dest pê bikin. Ev karekî gelekî ser bilê me ye em dixwazin em di van kesa de baweriya wan birihê wan bînin, jiyaneke nû bînin. Ji aliyê dinê ve jî weke em dizanin miletê Ewropa û li Almanya niha jiyana xwe lê dikin ew jî hîna ew tirs heye alîkê tirs heye ka ev miletê tê gelo yanî wê karibe tevî vê civakê bibe wê karibe jiyana xwe bê pizgirêk nemezin berdewam bike. Ji ber vê yekê jî yanî şaxek ji karê me weke niha di raportê de hat diyarkirin şaxê me jî nû em weke yanî bêjin riya û li hevdû bikin gel nû xelkê vê derê miletê Alman û miletê gunû weke penaber tê vê derê bi hevdû bêne naskirin bi bîro baweriyê xwe ji hevdû re bêjin ji gelekî van divî karî de dibêje gelekî ji her du aliyê ve jî em wek xwe dibînin em nav de her du miletan de ne em dixwazin gelekî van nêzîkê bikin tiştê qîmetê tiştê li vê civatê li vê dewleta Almanya em dixwazin nêzîkî xelkê xwe bikin û alî dinê jî em dixwazin xelkê me jî amade be û diwê belê birêz Dawud li ser vê pirsê me behsa civak û xizmetê kir çi ji penaberan tê xwestin da got karî bin derbasî vê civaka Almanî bibin erkê wan çi ye? Tiştê jî dixwaz ji wan tê xwestin divî warî de pêşî wek niha me got ev kesên got tadayî li wan hatî tengasî li wan hatî pêşî dibêjin yanî dibê xwe bibînin xwe nas bikin em giyan dine ku çi riya me ye û dû re xwe fêrî ziman bikin. Ev ziman gelekî tiştekî gelekî ferz e ku heya karibin riya xwe ew berdewam bikin li vir li Almanya gelekî yanî gelekî giring e û yanî heta miletê Alman jî dixwaze ku gava bi axaftinekê dike dixwaze ku Almanî bi zimanê xwe bi xelkê re bidû bistîne helbet taybetmendiya her netewî heye her miletî heye ew
حرمت ريزو حرمتي بوي دغرين بس بو غاوات تجيانا خو تفي جباكي بو تفي كار وخباتي بو دبيت زماني الماني بشويه كي درستي د کار به بک بین حیا گوت نزیکی نزیکی کلتور عوام به حیا گوت نزیکی عوام به حیا او فام گرن حتی او جیانا اب هفدوره به شیوه کی خوشی کو پاقج بر دوام بلیم هیویا سرکفتنی جوره تخوازن داود ناس و مافناز بازار هلدزهایم ی المانیا گلکس پاس بو دمو بجداریاتم.